Ez dibêjim wan afireta her kesekê hezek hebit, karek hebit, bilay pêngavê bavêt îşla dê gehetê. Bes evel vê dirkê dê çavê te lê bit. Heke înatin sî cide ji wêrî ji çavê te lê bit. Û ew qonaxa yekî ji gê hey. Ez Gulşen Elî xelka bajarê Zaxo me. Ev e dê bit bo mayê 4 sal e ez li vêrê. Ev e teqrîben 3 sal e wisa ez serperiştiya komeka security ya dikim li Kornêşê û her wisa Qişlê û bazarê kevin. Belê security em hindek werza kêm û zêde dikin. Meselen zivistanê geştyarek ferqe kêmitir tê. Em kêm dikin. Nûka haliyen sih in, sih security. Xwedê wekî afiret ekîd karê me xwe zehmet e. Çikî karekê emnî ye, karekê ku bijin metirsiyar ser e. Wekî afiret elhamdullah gelek baş bî. Yanî wek xelke gele harîkariya min kirîn. Bes bo mesuliyeta wê gelek bî bû min. Çikî ez wek afiretek rast e karê min ez ê karekê wekî bêjin yê polîsan yê zalama birêve dibim. Cemaetî datine qonaxa duê. Heker mirov ya şûn ve heke mirov nîzamekî birêve bit gelek law birêve çit sanehî dibit. Û elhamdulillah heta nika gelek baş e. Min gelek hejê kir û wek ku bêjin ev şûle dest min ket. Taban ji berî vêrê jî ez her cihek dî ji her min ev karê kirî. Bes wek serperişt ez bo mayê çend sal e ez li serperişt im li Kornêşê li vêrê. Serê derya xelkê rastî gelek harîkar in gel me. Destpêkê piçekî zehmet bîbû me bi rastî çunkî ew tiştê te destpêkê heyîn vê gavkê hemî hatine qedexekirin. Bes nûke xelk gelek gelek harîkariya me dikin û ji dil spas bo vê xelkî gelek rêzil hebûna me digirin, gelek rêzil pasawanê me digirin, gelek rêzil karê me digirin. Tu sebirî bey xwe bide vêrî sehke wêrî gel çû tu dî ji wêrî înê çi rêka bi xwe tu biçiya xwarê vê tu şûrê bînê sehke wê der gelek matirsiye. Tamam e? Nûke diçiya ser pirê? Baş e? Bravo. Ez dibêjim wan afireta her kesekê hezek hebit, karek hebit ku bilay pêngavê bavêt îşala dê gehetê. Rast e dê asteng hebin bes heker mirov hêviyek hebit îşala dê gehetê û dê gelek sanayî bit. Çi kesê ki ji wan kesa bîm ez ê xwe kime nimûne. Her zarokîniya xwe min gelek hez vî karî dike bi rastî jî yanî ke xewnekî bo min bî. Elhamdulillah ez mezin bîm û min dest avête vî karî destpêkê zehmet biçekê bû min ji ber aile û ji ber hindek tu zanî çivakê me bes elhamdulillah nûke gelek gelek baş e û ez wê barê me rastî afire ji ez dibînim hêdî hêdî gelek qesta karekê ew karê wî bivêt rastî lê digerit û gelek alîna def min jî wek afiret hes dikim vî karî dest xwe vebînin. Û ez dibêjime wan bila ku dibêjin desta ji hêviyê xwe nedahêlin. Belê wala ez dibêjime wan geştiyara wextê qesta kornêşa pira delal dikin. Rastî her çende gelek harîkariya me dikin. Bes her bila paqijiyê û ciwaniyê û êmnahiyê parêzin ez we'd û sozê didim ez nehêlim çi kêmasî vêrê hebin ew jî harîkar bin gel me. Husên eve sehkê eve nûkey dey natîn çavê te lê bet biçîk neçine ser. Wextê tu dewriya lê dê jî dûr wê de bizivira çikê hema biçîk biçine ser dê ku bijin ev. Şimdi çi?